أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amin. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. صدق الله العظيم. Evet. Hamd ji Rabbê alemê Rabbin, salat û selam li ser pêxemberê me Hezretî Muhammed Mustafa bin. Salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Amin inşallah. Gelî misilmana niha em li metafê na, em li Beytullahê na, li qarşê Kabê na. Xuda Azze ve Celle di dünyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê gêr muhafaza bikê. Amin. Çiqa insanekî ku teleba dua ji me kirî Amin. li vê derê li beyta Xwedê, li mala Xwedê, Amin. cihê ku îbadetê wî bi 100,000 ya. Amin. Çiqa insanekî ku hîviya dua ji me kirî Amin. yan jî hîvî dikin ku em ji we re dua bikin. Yan jî ji me re gotî ji bila ji me re dua bikin, yan ji ehlê me re gotin gotine bila ji me re dua bikin. Ya Rabbî bê çiqa meqseda wa heya di xêrê de tu meqseda wa bidê wa. Amin. Ya Rabbî tu dünyayê de jî qenciyê bidê wa û di axiretê de jî qenciyê bidê wa û wa me wa tev de ji ezabê gir muhafaza bikê. Amin. Ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafaza bikê. Amin. Ya Rabbî tu me û zuriyeta me bigerênê ji wanê ku li mêj dikin û li ser li mêja xwe dewam dikin. Amin. Ya Rabbî me zulm nefsa xwe kiriye, eger tu me efû nekê, tu me nexefirênê, em ê bigerine ji wanê ku xisirîna. Ya Rabbî tu me efû bikê. Ya Rabbî tu me û zuriyeta me bigerênê ji wanê ku li mêj dikin û li ser li mêja xwe dewam dikin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî tu me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bikê. Amin. Ya Rabbî tu ilmekî menfietî bikê nesîbê me. Amin. Ya Rabbî tu rizqê helalî fereh bikê nesîbê me. Amin. Ya Rabbî tu hifza me bikê ji ilmê ku bê menfiet bê. Amin. Ya Rabbî tu hifza me bikê ji nefsa ku têrxwarin jê ne nebê. Amin. Ya Rabbî tu hifza me bikê ji qelbê ku tirsa Xwedê jê re nebê. Amin. Ya Rabbî tu hifza me bikê ji çavê ku tirs hêstra nekin. Ya Rabbî tu hifza me bikê ji duayê ku new neqebûl kirin. Amin. Ya Rabbî em temamê tiştê xêrê ji te dixwazin. Amin. Ya Rabbî em cennetê ji te dixwazin. Amin. Ya Rabbî tiştê ku me nêzî cennetê bikê ji gotin û hereketa em wê ji te dixwazin. Amin. Ya Rabbî em hifza xwe ji cehnemê dikin Amin. û em hifza xwe dikin ji wan tiştê ku me nêzî cehnemê dikê çi ji got çi gotin bin çi kirin bin em hifza xwe ji wa dikin. Amin. Ya Rabbî tu îmaneka sadiq bikê nesîbê me. Amin. Ya Rabbî tu rizqê helalî fereh bikê nesîbê me. Ya Rabbî tu şîfa xêrê ji me û dêwbavê me û temamê nexweşa re bişiyênê. Amin. Yani ya Rabbî tu şîfa xêrê ji nexweşê me re bişiyênê. Amin. Ya Rabbî tu şîfa xêrê ji nexweşê me re bişiyênê. Amin. Ya Rabbî ehlê me çi ihtiyacê we hebin tu wa ihtiyacê we bidê we tu wa ihtiyacê we bi cih bênê. Amin. Ya Rabbî tu me bêhêvî nekê. Amin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Amin. Ya Rabbî tu me bêhêvî nekê. Amin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Amin. Ya Rabbî bê çawa Hezretî Eyûb go go ennî meseniye durru we ente erhemur rahimîn. Go ya Rabbî êş gihayê min ez nexweş ketima. Ya Rabbî tu merhemetliyê merhemetliyayî. Amin. Te şîfa jê re şiyand. Ya Rabbî tu şîfa xêrê ji nexweşê me re bişiyênê. Amin inşallah. Ya Rabbî çiqa insanekî gul miradê ya tu mirada wa hasil bikê. Amin. Weke Zekeriya aleyhisselam got go Rabbî la tezennî ferden we ente xeyrul warisîn. Go ya Rabbî tu me bi tenê nehêle tu qencê warisayî. Amin. Çiqa eqrebayê me dostê me yê gul hêviya ewladekî salihin te ewladekî salih bikê nesîbê wa. Amin. Ya Rabbî tu bi dilê me zanê. Amin. Ya Rabbî tu şîfayê ji me re bişênê. Yê ku îhtiyaca wî bi ewlada heye tu ewladê salih bidê wa. Yê ku ewladê wa hene tu ewladê wa salih bikê. Ya Rebî ya Rebî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rebî tekraren hatina beyta xwe tu bikê nesîbê me. Ya Rebî tu ehlê me û malê me û memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Ya Rebî. Tu hatina vê beytê bikê nesîbê me. Ya Rebî tu duayê me qebûl bikê. Duayê ku me li vir kirin û ku em vegerane memleket dua duayê me qebûl bikê. Ya Rebî tu sihet û selametiyê bidê me. Tu umrekî dirêj bidê me. Ya Rebî tu taetekî xweş bidê me. Emelekî meqbûl. Tu heca me bigerênê mebrûr. Tu gunehê me bigerênê mexfûr. Tu duayê me bigerênê mistecab. Ya Rebî, tu heca me bigerînê ku hatibê qebûlkirin, gunehê me hatibine efûkirin, duayê me hatibine qebûlkirin. Ya Rebî, tu taba me li boşê neberdê. Ya Rebî, tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikey. Ya Rebî, te di Quranê de gotiye ji min bixwazin, ez ê bidime we, ez ê cewaba we bidim. Ya Rebî, li ber mala te. Li Kaaba te, li Heremê, di nava van însanê ku tewafê dikin, tu bidê xatirê van însanê ku tewafê dikin, tu bidê xatirê temamê pêxembera, saliha, şehîda, sehabiya duayê ku me kirin tu qebûl bikê. Ya Rebî tu me bêhêvî nekê. Ya Rebî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rebî em zar zarê bal te ve dikin tu duayê me qebûl bikê. Ya Rebî însan wextê miho ji wa dixwaze belkî aciz bibin lê belê ku miho ji te dixwaze keyfa te tê. Ya Rebî em jî îsrar in em ji te dixwazin. Tu ilmekî menfîetlî bikê nesîbê me. Rizqê helal ferih bikê nesîbê me. Tewfîqa zarokê me bidê. Dîn û dinya me tev de xweş bikê. Şîfa xêrê ji nexweşê me re bişiyênê. Sihet û selametiyê bidê me û ehlê mala me û dê û bavê me. Ya Rebî tu miriyê me efû bikê. Ya Rebî tu miriyê me efû bikê. Saxê me di sihet û selametiyê bidê wa. Dê û bavê me bi cennetê muşerref bikê. Tu tu dîn û dinya ehlê me û eqrebayê me xweş bikê. Ya Erhemer Rahimîn. Ya Rebî tu efû yî, tu hij efûyê dikê. Ya Rebî tu me û dê û bavê me û temamê misilmana efû bikê. Ya Rebî tu misilmana bikê yek. Ya Rebî tu kafira zelîl bikê. Cemaeta kufrê tu bela bikê. Beyreqa kufrê tu dênê. Ya Rebî tu misilmana şereflî bikê, ezîz bikê, biquwet bikê. Tirsa misilmana bêxê dilê kafira de. Çiqa misilmanekî li aqtarê dinyayê heye, Tu huzûrê bidiyê de, sihet û selametiyê bidiyê de, yekîtiya misilmana çê bikê. Tu mezinê misilmana salih bikê. Tu mezinê misilmana bigerînê ku ji misilmana re xizmetê bikin. Ya Rebî tu mezinê misilmana bigerînê ku ji misilmana re xizmetê bikin. Ku li gorî Quran û sineta Pêxember aleyhî selat we selam herin. Ya Rebî tu Quranê ji me re bigerînê pêşîvan. Ya Rebî tu mutebaata Quranê bikê nesîbê me. Ya Rebî tu mutebaata sineta Pêxember aleyhî selat we selam bikê nesîbê me. Ya Rebî tu duayê me qebûl bikê. Tekraren em dibêjin ya Rebî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin. Gelî misilmana em ê ava nêzî li mêja sibehê ya gelek nemaya. Misilman halo ketine sirayê de li hêviya li mêjê ne û heta ku azan were xwendin jî ev camêrê dî jî tewafa beytê dikin. Eva hûn dibînin Kaaba halo dagirtiye hemû hatine ji hecê ji bo ne hecê. Amîn. Dê xêra te jî qebûl bike înşallah. Rehmet dê bavê te. Dê û bavê te. Ê me tev de ava Kabe ji nêz ve jî me got deqene hûn bibînin Xwedê Teala bike nesîbê me we tev de. Amîn înşallah. Bila ezan jî were xwendin înşallah. Dê. Xêrê Pêxember ji te razî be. Me tev de razî bê inşallah. Rabbê alemê dîn û dinya me tev de xweş bike inşallah û teala. Malûm ev der cihê duayê duayê got têne qebûlkirin. Hezretî Îbrahîm li vê dê dua kirin, duayê wî hatine qebûlkirin. Pêxember aleyhîsselam çiqa dua kirin li vê dê hate qebûlkirin. Ev der cihê wehyê ye, cihê ku wehy ji Pêxember aleyhîsselam re hatiye. Êdî Rabbê alemê duayê me tev de qebûl bike inşallah û teala.